Xwendekarên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez bi hêvî hûn di kêf û xweşiyê de bin. Navê mamoste Nazdar. Li vê dê xwendekarên hêja û delal gelek rojên diyar li cem me hene. Mînak, roja mafê zarokan, roja mafê mirovan û roja aştiya cîhanê. Em ê îro pevdûrê roja aştiya cîhanê em ê bibin û em ê pevdûr nas bikin çima ev roj hatiye diyarkirin. Ji bo ku em di cîhaneke de, di cîhanekê de aştî gerdûnî de çê bibe û mirov di aramiyekê de bimînê. Roja Aştiya Cîhanê ji aliyê Yekîtiya Netew ve hatiye diyarkirin. Ji xwe em dizanin di cîhana me de du şerê mezin çêbûne. Şerê Cîhanê ê yekem û Şerê Cîhanê yê duyem. Di rizbera 1939 de êrîşa Almanyayê ya di bin fermandariya Adolf Hitler de êrîşî Polonyayê kir û ew dagir kir. Ev dagirkerî bû sedema ku Şerê Cîhanê yê Duyêm dest pê kir. Ji xwe di armancê de di vî şerî de nêzî 25 milyon mirov jiyana xwe ji dest dan. Her wiha bi hezaran koçber bûn. Li vê dê ji bilî mirovan û ji bilî koçberiyan leşger jî kê jiyana xwe ji dest dan. Ev şer şeş sala û rojekê dom kir. Yekîtiya Sovyetî û dewletên hevalbendên wê ji bo ku ev roj neyê jibîrkirin, roja ku şer dest pê kir ev roj hat diyarkirin wek roja aştiya cîhanê. Lê dema Yekîtiya Sovyetî wêran bû û têk çû, Yekîtiya Netewiyan 21 ê Rezberê wek roja aştiya cîhanê diyar kir. Nihakê di nav netewiyan de 21 ê Rezberê wek roja aştiya cîhanê tê pîroz kirin. Ji xwe di roja aştiya cîhanê de daxwaziyê aştiyê tên kirin. Ji bo aştiyeke cîhanî mayînde têkoşîn tên meşandin û çalakiyên cur bi cur jî tên lidarxistin. Û hin kesên aştîxwaz aştîxwaz bendawariyên xwe yên aştiyê tînin ser ziman. Li vê dê me nas kir roja aştiya cîhanê ji bo çi ye û me nas kir ji kî ji aliyê ve hatiye diyarkirin, hatiye xuyakirin. Ji aliyê Yekîtiya Netew ve hatiye diyarkirin. Ev kurtasî ji navê Yekîtiya Netew ve tê nivîsandin. Me nas kir ku roja aştiya cîhanê Yekîtiya Netewiyan diyar kiriye ji bo ku mirov di aştiyeke gerdûnî de bijîn û di aramiyekê de bijîn hat diyarkirin. Me nas kir ku di yekê rezbera 1939 de artêşa Almanyayê ya di bin fermandariya Adolf Hitler de êrîşî Polonyayê kir. Me got ew êrîş bû sedema çi? Bû sedema ku Şerê Cîhanê yê Duyem dest pê kir. Li vê dê di encam de çi çêbû di vî şerî de? Nêzî 25 milyon mirov û leşger jiyana xwe ji dest dan û hin bi hezaran mirov koçber bûn. Me anî ser ziman ku ev şer şeş sal û rojekê dom kiriye. Me pevdûr nas kir ku Yekîtiya Sovyetî û hevalbendên wê ji bo ku ev roja hanikê neyê jibîrkirin, roja ku şer dest pê kiriye ev roj hat diyarkirin wek roja aştiya cîhanê. Lê me nas kir ku dema Yekîtiya Sovyetî wêran bû û têk çû, Yekîtiya Netewan 21 ê Rezberê wek roja aştiya cîhanê hat diyarkirin. Ji xwe em hemû dizanin ku niha di nava netewiyan de 21 ê Rezberê wek roja cîhanê em pîroz dikin. Me bi hevdûr nas kir ji kê ku di roja aştiya cîhanê de em daxwaziya çi dikin? Em daxwaziya aştiyê dikin. Ji bo çi? Ji bo ku aştiyeke cîhana me de aştiyeke mayînde bimeşê em dimeşînin têkoşînên xwe û çalakiyên cur bi cur jî kê em li dar dixin. Ne me got jî kê ku hin kesên aştîxwazî aştîxwazî bendewariyên xwe. Yên aştiyê di vê rojê de tînin li ser ziman. Niha kê wana me bi dawî bû, hûn bimînin di kêf û xweşiyê de heta waneke din.